Tiştên faş. Tiştên faş. Tiştên faş. Silav hevalê me yê hêja niha em bernama xwe ya di doa tiştê fehş dikişêne ez çepkekî dixwazim hevalo. Hevalo çepkekî mezin dixwazim. Fîk. Beriya wê ez dixwazim hevalno hûn jî biecbênin û şîrove bikin û bibin abone ji kerema xwe. Beriya ku em xwînê birjênin em hevdû nas bikin. Belê. Belê. Lê Were. dixwazim tiştekî dî Odrî bêjim. meydan. Ji xwe em îro didone em me transferek kir. Ver ev jî ji we re surprîz bê. Hevalê me yê dî. Kî? Kî? Lan tu çi xayîn lan. Ji koma Tirsû Tehlê me hevalek transferê viya lê kir. Tu Brutus ya. Em ê ji hundir de we Xerab kin newsa hilweşînin. Te di te navdara dî hewa ji nişka newsa rime. Birayê min e jî ya serda. Newsa. Em ê ev bînin. Êdî birayê me. Em xwe bidine nasîn. Biratiya malba. Em xwe bidine nasîn. Belê. Merhaba silav ez Diyar ji Tirş û Talê me. Ez Zana Firat ez ji Tirş û Talê me. Te min xist. Ez Îsmaîl ez jî ji Tirş û Talê me. Serçava. Silav. Ez Rûmet ez jî berê Tirş û Talê bûm vêga tê de me nizanim. Piştî îxanetê belkî min derxin. Em ê wî bibînin. Ji xwe hûn Yaqûb nas dikin û min jî nas dikin ez jî deno û Hevalno em dest pê bikin. Bele. Ew ku bikeviyê de. Penguen bira meşe penguen. Penguen bira meşe. Penguen penguenê çîn. Tiştên faş. Kerem ke Ez dest pê dikim. Ez tu dest pê dikim. Tamam ser çava. Belkî cara pêşî ez paya bûm. Ji ber ku strana nexweş digot. Sîlhê berdan kî? Berdan kî? Berdan Mardînî. Süper bû. Çemişke. Keniya. Na na keniya ez. Ez paya nabim ez henekekî. Erê bike be kerem ke. He? Peya be. Paya bim. Yeke pîs ez ê bikim tamam. Kerem ke bêje. Şaredariya kîjan bajarê karê bi şev jî karê xwe bike? Kîja? Batman. Baş. Rastî ew xwe komîk bû. Min dizanbû. Baş. Em her du para bin wasa. Tiştên faş. Bekoyekî din ê jî li me zêde bûye. Xêr hatî. Tu were malê ez ê te bibînim. Ez jî ji tirş û talê bûm lê ez bawer im ez ê berdewam bikim tu ew nebe. Vêga diyar, rewşa muzîka kurdî gelek dewlemend e. Lê yek ji van ne hewqas e. Rewşa muzîka raqê çawa ye di kurdî de? Çawa ye? Teq û req. Ev baş e. Merheba Rûmeto. Merheba Firat, tu bi xêra tî ji Wanê. Xêra de be ez ê te Robîn re bêjim. Zozan C. Ê. Piştî çözüm süreci navê xwe guherandî kirî çi? Çi? Zozan C C C. Belê kerem ke. Muzîkjenê Kurd yê textê wî kêm kî ye? Kî ye? Dîno. Em silavê xwe ji Ozan Dîno re şîl qitar kusura me lerin. Yekî zaf kêfa te pir were. Ji dil a? Erê erê. Tu min ji kena nekujî li vir. Na na sebir ke. Hunermendê Kurd Kalsiyuma wê pir kêm e. Kî ye ew? Kî ye? Hozan Bêşîr. Baş bû. Belê. Belê. Beşa yekem ya ku denok kişandiye jê re dibên çi? Dibên çi? Demo. Tiştên faş. Silav Yaqûb. Silav bi xêr hatî. Ser sera ser çava. Tu çiwayî baş î? Wellahî nizam li gor pirsa te wê biguhere. Tamam ez ê pirsim. Amade yî? Hinek henek tine bûna mîzaha kurdî yê çi winda kiribûna? Hinek henek. Ez dest pê bikim. Meteorologê Kurd yê herî pêşî kî ye? Kî ye? Bavê Fexriya ye. Bavê Fexriya gotiye îra dinya ewr e nabê sayî. Ez te re yekî bikim. Erê. Tiştên fehşê nû derketî ra çi dibêjin? Çi dibêjin? Nû de. Çi? Nû de. Nû de he. Ji te re hîç nehatiye. Gereka ez îngilîzî zanibim ji bo ku ez fêm bikim nasa. Spas mezar. Saeta te xweş. Kî dike? Tu bike. Tamam. Amade yî? Eh. Tamam. Ez atişa xwe dikim. Erê. Lîbîdoya Kîjan muzîkjenê zêde ye? Ya min. Ya kê? Ji te zêdetir jê. Tamam. Bilind Îbrahîm. Komîk bû. Komîk bû. Baş e. Slavê xwe jê naşîne. Bilind Îbrahîm. Em tu caran te ji bîr nakim. Dora min. Kerem kir. Christopher Nolan di kîjan filmê xwe de di nav Kurda de zêde gîşe kiriye? Kîjanê? Prestîj. Baş. Baş bû. Tiştê ku çar element, av, ax, hewa, agir tê de çi ye? Tiştek tê aqilê me ama çi ye? Qilîbê potboriyê Kurdan. Baş e. Baş e. Baş e, baş e. Baş e. Min bo te henekek nivîsî ama te lê hez nekir tu dikarî bavêje. Dibe? Min? Erê. Ha tamam. Te? Erê me bo te nivîsî. Tamam hadi. Me Ji boy min. bo te. Tamam serçav. Tamam. Me. Tamam. Okey. Deno 72. E. Hege fenomen neba. E. Rêze film çê nekira. E. Mehela xwe bisekiniya. E. Cana karê dizî mizê ji bikira. Erê. Biketa girtîgehê deketa. Navê yê Instagramê biba çi? Wê biba çi? Deno 72. Silavê xwe vêka ji min re bişêne. Em Deno re silavê xwe dişînin. Silav Firat. Merheba Roberto, bi xêr hatî. Spas. Kerem. Ez ê bi- Erê. Ez ê bikim. Belê. Markaya erebê ku herî ji ji masajê hez dike kîjan e? Kîjan e? Mizda. Ecêb re pir dikin. Mizda xweş bû. Baş e henekê me tu şu talê newsane. Ev vana henekê cemlî tenê ne. Kerem ke İsmail. Ez ê dest pê bikim. Tu dikaribî belê. Fenotîpa Kurda da. Çima bi bejna dirêj tine? Wele Kurd dirêj in lê çima? Kurt in. Ez Kurd im İsmail. Na. Hê got tu ji biyolojî dest pê kir ez jî ser biyolojî henekekî bikim. Kurdekî astronot çûye fezayê. AIDS ketiye. Çima AIDS bûye? Çima? Ji ber ku çiye hîvê. Xweş bû. Celme. Te Game of Thrones sê kiriye? Game of Thrones gelek hez dikim ya. Tamam. Xwe amade ke. Di Game of Thrones de kesê ku li hember dagirkeran ber xwe dide kî ye? Kî ye? Tyrion Lannister. Eybe. Komîk bû la komîk bû. Em silavê xwe ji birê Taro ra çînin. Apê Teyar, silav û rêz. Gelek hezkirin. Erê erê Beko. Baha Bekoyê din. Pardon. Merheba Yaqûb. Heneka te ez benda te me. Kesin. Ya bêje wê çi be? Bêje. Ger ku bêvla me Erê. Wesayît bûna ew ê kîjan wesayît bûna? Kîja? Otopoz. Baş bû ve yani ala. Tiştên faş. Kerem ki. Bipirsin. Belê. Endezyarê ku karê xwe baş nake em jê re dibên çi? Em dibên çi? Muhendiz. Komîk bû. Dizin. Her qas komîk bû. Ha ez ê bêjim. Hûn ji henekê dirêj hez nakin ama. Ha. Bêje belkî me hez kir. Tamam bêle. Kijan hunermend fikra ya polîtîk belî ye. Diyar. Na. Xecê her dem. Aferî aferî. Ez ya okey bikim ya got te wê rojê jê bir. Ê dîsa jê bibe ez ê dîsa bikim evano. Ez vê henekê ev sê cara dikim sê cara jê dibe. Abê çiqas dikim hûn dikenin ji ber wekî ez dikim. Neke em rêzefîlmayê çêkin. Tamam. Dem Partî rexneyê li ser tîpê çi bersiv didê? Çi bersiv dide? Erqam baş e. Erqam baş e. Henek baş e. Xweş bû. Vêsa bi Quran gereke tu vê henekê bixiyê de. Ez qebûl nakim. Ez dest pê bikim. Belêş. Stranbêjê me yî notayê xwe ser niviştka dinivîse kî ye? Ser nivişta dinivîsêne. Belê. Kî ye? Seyda Perînçek. Serçava. Kêfa min saf Seyda re tê. Ez jî zaf hece dikim. Seyda silav, hurmet, em destê te maç dikin. Em heleka dikin. Û niviştekekî jî ji me re binivîsî. Serçava. Serçava. Kerem ke. Şoforê Nuh Batman seyahatê mêja xwe çawa dike? Çiwa? Qeza dike. Xweş bû. Min got deqena bere ew fîrma tune bê te fêm kir. Fîrma hebe kare dawa li me ke bê me qeza nekir ya jî hemî me nas dikin wer qirqa me bigirin. Û Nuh Batman seyahat jî sebebê jî. Tiştên faş. İsmail. Kerem ke. Hunermendê me yî ku meteor lê ketiye kîjan e? Kîjan e? Ozan Dîno. Em heneka dikin Hozan Dîno ra jî em silavê xwe çînin. Me wî îro gelek dîn kir. Newsa bû du cara. Kîjan koma muzîkê gorê piçûk naxe piyê xwe? Kîja? Babet na. Çima nakin? Hêla ve, hêla ve dî. Yani Hêla ve nakin. Ez dikim. Kerem ke. Xweş bû yani ew. Kîjan dengbêjê me bi eslê xwe Japon e? Allah Allah. Kîjan? Kazo! Xêratî dîsa. Merhaba ji te re. Ez ji te re yekî bikim. Bike kapkelo. Ez ji te re yekî bikim dûra tê dûra tê yekî ji min re bikim sab. Navê jîgoloyê bi kurdî çi ye? Çi ye? Gavan. Deka bikene lew. Wela xweş bû. Ez ez jî hebke en ji wê jê re bikim. Vêna min naxle ji xwe. Ger ku gerestêrek gezegenek gey hebûna ew ê navê çi bûna? Çi bûna? Anus. Tiştên faş. Ez zanim te Civan Haco pir hez dike. Civan Haco li konsera xwe detone dibe. Jê re dibêjin tu gelê egzersîza dengo bike. Diçib welat welat digerin, mamostekî zef serket serkeftî peyda dikin. Ew mamoste kî ye, dersa wê ya yekem çi ye? Çi ye? Tivorlo İsmail a a a a a e e e. Bi namus mamoste Ciwan Haco me sêr bike wê story bavêje ême ême bikujê. Ji te re bêjim. Xwedê ez zef keniyo. Gava min nivîsî jî ez pir keniyo. Mamoste re zef silav. Kurd va roja kêfa he ji kîjan xwarinê re nayê? Kîjan xwarin? Şam borek. Şam. Û şam şekir, şekrê şamê jî, kêfa şekrê şamê jî nayê. Tamam. Biçim tu çi dixwazî? Tamam jê derxist berko. Yekî dawî. Tam yeke dawî. Süper qehremanê Kurdên oldar, dîndar kî ye? Bêcirman. Mehdî Mutlu. He? Mehdî Mutlu? Mehdî Mutlu. Oldar e? Sağ. Na süper qehremanê oldara ye. Yê roj ki wer xilas ke. Siba wer. Serçava. Slavê xwe ji Mehdî Mutlu re jî şên. Mamoste Mehdî. Kêfam gelekî jê re tê. Em hemiya pir hez dikin, hemû henekin. Henek xilas. Ka henekê ji min re bike. Ka bike. Sona em digirin. Eh, hadi. Em nikarin espriyê xwe bifiroşin. Tamam hadi. Deno. Ji patika hez nake patik. Patik? E. Patik. E. Patik. Çima? Çima? Antipatik e. Allah xweş bû. Werin bigirin werin. Werin piştî vê henekê em beşa seya nakişêne. Ya jî beşa seya de Yaqûb tune. Hevalê me ji kerema were. Her Seyda Perînçek şey Seyda nîne. Doğu Perînçekê ku ew kayê. Doğu Perînçekê ez tirş û talê kî ye wala ne. Hevalê hêja we heta vir temaşe kiribê demekî sebra pêxembera ser we heye. Tiştê fahş hez dikin. Hez dikin ji kerema xwe wek em gotî biecbênin û şîrova jî bikin û henekê we jî hebe bi taybetî ji me hemî kare neşên yekê henekek şiyan bû ji me hemî kare şiyan bû çê nabe ji yekî re tenê bişênin ya ji wî ya te îstîgrama te tune. Ji min re bişî ez ê bikim li vir hevalo. Ne ji deno tenê re tiştên fehş re û ji tirş û tehlê re jî bişî. Em silavê xwe ji we re dişînin hevalno gotineke we dawî. Ne em gelek spas dikin pir bi kêf û bi coş û ne wisa? Erê zef xweş bû. Em pir keniyan. Ev şiye wê şan ema. Vê heftê kî kar kir? Vê heftê Bi min sanki. me bîna we berda. Wala. Sanki em serketin. Ji dilo. Sanki. Hevalno li xwe baş birênin çevgekê mezin bi xatirê we beşeke dî em ê hevdu bibînin. Ser çavan. Tiştên faş. Tiştên faş. Tiştên faş.